Jacqueline dema te xweş be. Heta kîjan astê ev ev nûçe rast e ku hikûmeta veguhêziya Sûriye rê nade sotemenî derbasî her du taxan bibe. Xelkên her du taxan ji bo vê helwesta hikûmeta Şamê çi dibêjin yan jî hikûmeta veguhêziya Sûriye. Her wiha beriya niha rêkeftin hatibû. Diyar dibe ku êdî hikûmeta veguhêziya Sûriye li gorî vê rêkeftinê êdî tev nagere. Kerem bi kweşan li bateyê. Belê Araz dema te û hemû kesên ku niha di van kîliyan de li me temaşe dike baş be. Ji xwe ku te jî behsê kirê her kes dizane ku ev her du tax piraniya wan kurd in. Kurd li vê derê jiyan dikin. Her wiha jî pêkhateyên dîtir jî li vê derê jiyan dikin. Ev her du tax mirov dikare bêje ku di dema rejîma Be'es ya hilweşiyayî de yê her tim di nava dorpêçî de bû. Her tim êrîşên giran Li ser ber her du taxan dihate kirin lê ema li berhemberî wê berxwedaniyeke bêhempa hate kirin ku heya niha ev her du tax niha li weke xwe maye. Ger mirov bi bîr jî bixe ku ev sînaryo yê rejîma Be'es carekî din xwe dubara dike lê ema niha ji aliyê hikûmeta Sûriyê ya vaguhêz carekî din sînaryo yê dûrpêçkirinê yê jî ya mirov dikare bêje yê qutkirina riyan. Mirov dikare bêje ku ev demek e jî ku him jî piştî ku ev rêkeftinê di navbera Meclîsa her du taxan him jî hikûmeta Sûrî di yekê Nîsanê de hatiye îmzekirin, hin bendên wê mirov dikare bêje ku pratîkî pêk hatin, hin bend jî niha weke xwe mane. Herî dawî jî ku te te jî behsê kirê mirov dikare bêje ku nêzî 15 roj in hikûmeta Sûrî ya veguhêz nêle ku sûtemenî derbasî van her du taxan bibe. Rê hatina girtin nêre ku sûtemenî derbasî van her du taxan be û ger ez behsê bikim gelek astengî jî niha têne kişandin. Mirov dikare bêje ku ji aliyê kehrebê him jî avê li vê derê zehmet kesên ku li vê derê zehmetiyan dikişînin derbarê vê yekê de. Ev yek jî diyar dike ku mirov dikare bêje ku zihniyeta nîzama Be'es ya hilweşiyê carekî din ji aliyê hikûmeta Sûriye ve guhêz xwe dubare dike. Carekî din dixwazin ku dûrpêçê li ser berha du taxan pêk bînin. Carekî din mirovan birevînin ku em behsê bikin jî ku niha rewşê Sûriyê mirov dikare bêje ku rewşekî xerab re derbas dibe. Her bajarekî Sûriyê de yek jê jî ev her du taxên ku piraniya wan Kurd in ew jî mirov dikare bêje niha rewşa li vê derê jî ne diyar e. Ji xwe ev yek jî diyar dike mirov dikare bêje ku him jî revandinê mirovan ser riya Dêrhafirê, him jî kuştin, him jî dizî, talankirin ev yek heya niha ez diyar bikim ku ev yek heya niha berdewam e. Niha jî ji bo ku zêdetir agahiyan derbarê rewşa her du taxan, derbarê rewşa sûtemeniyê ji xwe heya niha jî tu agahî tune ne derbarê vê yekê de. Zêdetir em nas bikin niha Hevserokê Meclîsa Giştî ya her du taxan Nûrî Şêx Omer em ê zêdetir derbarê vê yekê ji wî nas bikin. Danûstandinê di navbera wan û hikûmeta Sûriya veguhêz gihîştiye çi astê, bendên ku li ser peyman hatiye îmzekirin çawa diçe, nahêlin ku temenî jî derbasî vê derê be em ê ji wî zêdetir nas bikin na ew mere kerem bike heval Nûrî vê derê. Destpêkê dem baş spas bo vê derfetê. Belê heval Nûrî em dixwazin vê yekê bi taybet em ji te bibîsin û him jî em temaşevanên xwe re jî parve bikin. Rewşa herî dawî ya her du taxan bi taybet jî qutkirina riyan û nahêlin ku sûtemenî derbasî van her du taxan bibe. Gelo mirov dikare bêje wê demê pêş de gelo wê dorpêçek li ser her du taxan çêbibe yan jî hûn û hikûmeta Sûriya veguhêz Hûn ê bigihîjin çareseriyekê ku sûtemenî derbasî vê derê bibe? Silav û rêz carekî din. Helbet tax em bên berî wê demekê de dîrokê yekî Nîsanê de em bên di navbera hikûmetê û meclîsa her du taxan de hevpeymanek hat morkirin, 14 bendî wê hebûn. Ev pirsgirêkê niha tê çêkirin hemû bend bi bend li ser vê axifiyan e û li ser wê jî mor hatî kirin. Yanî îtîfaq hatî çêkirin. Tax tedî tax zehmetîkî mezin her kes her ji hêlekê de însan xwe li taxê girtî û hatiye. Di taxê de em bibên zanê hejmar pir zêde bûye. Em bibên ji bo xizmetguzariyê helbet zanê plan û projeyê me jî hebûn. Li ser wê jî îtîfaqê çêbûye. Me got heq e hemû rê di navberê tevayî Sûriyê giştî û bi taybetî jî di navberê Heleb û Cizîrê de Dêr Hafirê ew pir aram be, heq e gel here, gel were, pirsgirêk dernetên, girtin çênebe, îhane çênebe. Lê mixabin ev çêdibin yanê heyanî niha çêdibin. Lê ema ka hikûmet serweriyê wê li ser wê nuqteyê heye tune ye. Li ser vê jî nîqaş hat kirin. Helbet madem ger hikûmet e, em ê hikûmetê Sûriyeyê niha em wek dibînin ê veguhêz ger ciyakî bibe serweriyê min lê tune ye, em bên ê ne rast, ne yanê ê şaş be yanê ê ne rast be. Ber wê jî niha hev astengî hene. Yanê em nabên wek zihniyetê behs 100% nêz bîne. Yanê em vê gotinê ger em tespît bikin, helbet navberî me de çûyîn û hatin heye. Em bên zanê dandin standin heye, kar û bar heye, hevdîtin hene. Lê em naxwazin bikişîn wê nuqteyeke hikûmetê behs netîceyê hilweşandinê wê li ser wê mewqifê girtiye ATD'ê niha ew hilweşiya, hikûmetkî niçêbî, em dixwazin gora wê zihniyetê tevnegerin. Di du em bên. Bi 20 rojan em ên ti pirsgirêkê wiha em ên cedî tune bû, mazût jî dat. Lê ji 20 25 rûn vir de zanê em ên me ser kir zanê di hundir vê rêyê de astengînekî çêbûne. Em çûn me ser wê nîqaşik jî kir, nîqaşik fere bû. Em ên ji va pirsgirêkayê çawa derbas bê, çawa em ê karin çare bikin. Tevî em gihîştin nirînekî hevbeş, muşterek. Yanî em wê rêyê Li ser vê îtîfaq çêbû. Ez dikarim nuqtekî din bêjim ê herî girîng niha derdûr em ê însanê gizanê xwedî hiqd, xwedî kîn, ê gizanê ê taîfiyetê didê pêş û ê isniyetê didê pêş û ê em Ne feqet Şêx Mesûd Eşrefê de. De dî here yanê zekî makînakî ragihandinê di rastiyê xwe de qet ne rast e yanê. Zanê qesedê di vir de tune ye, rêvebirîkî medenî heye û hev rêvebirî medenî hevdîtina bi hikûmetê re çêdike. Ev yek ê du diyan bi zanebûn em ê zanê dibê îşte mazût heye û li ser beşên însana qut kirine. Ev zanê heqa hikûmet vê diqet bigire yanê. Ew televîzyoneke resmî de ê Helebê de dertê. Va derewana eyb e şerm e yanê nezanê. Em welatkî bi rêve dibin. Em dixwazin miletkî bi rêve bibin. Em va derewna zanê heq pêşiyê lê bigirin. Yanê ger tiştekî wanekî jî hebe em hêvî dikin. Yanê hikûmet yekser mudexele ke, va rêyê aram bike. Ji ber ku ev gela zanê îşte ji bo sat dinya germ e, derecê heraretê digînê çêlî û derbas dibe. Hacetê mazûtê kerebê ye, em bên zanê yanê mila cezê wê em bên zanê nekeve ewkî siyasî. Yani em naxwazin vê dewletê îstîxlal bike. Em naxwazin sîstemê der berê derbas wî jî bînin bîrê xwe. Helbet navber me de çûyûn hatin heye yanê me heta rêjim û eleqe jî li pêş ne, em bên hevdîtin jî li pêş ne û îtîfaqxatin me li ser van pirsgirêkan ye ku ye ku em dixwazin çareser bikin. Di vê de em samîmî ne, di vê de jî zanê baweriyê me jî bi me heye, baweriyê me bi însana em vê re rûniştine bi wan jî heye. Ez ê di dawiyê de bêjim yanê mila hev kes di îlamê ê wesaîl tewasil îctîmaî Televîzyonû ne ne xwedî xwedî hurmet ne xwedî rêz. Yanî zanê dev ji vê îlamê vala vala û Sûriyeliya bernedin hev. Di nav Sûriye di Sûriyê de aramiyê çêkin, nav pêkhate aramiyê çêbikin. Ez bawer dikim em ê di demekî pêş de berv aramîkî welatekî bi aram derbas bin. Ji demekî nêz de wê danûstandin ji xwe wî jî diyar kir ku di navberî her du aliyan de heye. Ji bo ku rê aram bin, ji bo ku ev sûtemenî bi lezgînî yanî mirov dikare bêje ku demekê nêz de derbasî her du taxan bibe.